Hikûmetê biryar da ku hindek ji paşekefta mûçeyên fermanberan kêm biket. Bandora wê wê çawa li ser bazarî vegere? Pîverê helsengandina livînên bazarî di bernamê aboriyê vê hefteyê de em ê bazarê zêr wergirin digel bazarê xanûberan ka çend livîn di van bazaran de dirûst dibe û çend bandora kêmkirina paşekeftê li ser van bazaran dirûst bûye. Bi şêwaz û cilûbergeke sade yê bi bazarkirinê taybet bo geryana di nava bazaran de em ê bernamê xwe dest pê bikeyn. Geşteke sadeyî di nav bazaran de di encam den heta ku bizanin kêmkirina paşekeftan çend bandor li ser velivîna bazaran li Başûrê Kurdistanê kiriye. Bi xêr bin bo bernamê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Beriya ku em biçine nava babetê xwe bi şîkarî jimare û data, em ê hewl bidin di nava bazaran de geştekê encam bidin heta ku bizanin ra û boçûnên havolatiyan çawa ne li ser êkem dabeşkirin û biparvekirina mûçeyan bi kêmkirina paşekeftan û livînên wan li ser bazarê dê çawa vegerin, li ser astê xêzanê û civakî, li ser astê kirîn û firotina kelûpelan, heta dilxweşî û derûna xêzan û takan di nava komelgeha kurdî de. Taban tesîrî gelek zor e, li ber ewey ewe nizîkey sê sal e bazar cimûcolî westawe. Li ber ewey yanî ke mesel mamostayekî wekî min 65% im lê debira, yanî 35% î dedira min parekey. Li ew 35% e bes eger hatba û beşî xwardinî eger bikirba. Belam êsta 40% im lebo geraytowa. Taban bi hezaray wekî min ke cimûcol dekewîtەوە bazar, bazar yanî xۆş دەبی لە ئاوفرۆشەکی ڕابگرە هەتا دەگاتە دوکانی فیتەری، دوکانی جلک فرۆشە ئەوە مەتعەمە هەمووی جموجۆلی دەکەویتە ناو بازار یعنی ئەوە چی بەخۆوە دەبینێ. بێگومان دوای سێ ساڵ دەکرێ بڵێم کەمتر یا زیاتر لەو ئابڵوقە ئابووریەی یاخود داراییەی کە با بڵێین ئەو پێ بڵێ financial crisis کە کوردستانی گرتەوە ئەوان کارێکی ئاسان نەبوو و ئەو مووچەیە بەو شێوەیە کە گۆڕا بوو بە پاشەکەوتە کە تۆزە کردوە من ئەوەندە دەڵێم کاردانەوەکەی لەناو خێزانێک دەستی پێ بکە خێزانەکان بژانەوە کەس و کاری خێزانەکە بژاوە کە خێزان بژاوە یعنی کۆمەلگا بژاوە بەڵام خێزان کۆمەلگایەکی بچووکە ئەم کۆمەلگا بچووکە لەگەڵ هەموو کۆمەلگا بچووکان لێچیدەوە کەواتە سەرجەم کۆمەڵگا بوژایەوە. بەڵام هیوا خوازین ئەوە یەکەم جار و دواجاریش نەبێ، بەردەوام بێ، ئەگەر بشکرێ بە تەواوی ئەم با بڵێین پاشەکەوتە نەمێنێ حەتمەن باشتر دەبێ و کاردانەوەی ئابووریش ناو بازاریش بێگومان من ئێستا من کەم دێمە بازار بەڵام کە ئێستا هاتمە بازار و شش تایبەتی خۆم هەبوو دەبینم خەڵکەکە جیاوازە لەگەڵ کاتی جاران و دووبارە دەڵێمەوە هیوادارم هیوادارم ئەوە بەردەوام بێ. حەوالی یە چوار سالە تەئسیری بی ئەمل ئەمل هەموو عالەم لە کوردستان موەزەفین لی کار دیری ئەی چیستی دیری کار یە بارە وسا لە هەم ئەما الان ئی خطوە جدیدە بردنێ ئەموو راتبێلە زیاتری کردنێ 30% حسب حسب مرتبەیان یە خطوە باشە و حرەکە ئەدا و ئیمنە تەئەمول کردینەس باشتر بوو طبعا قبل ئی چوار سالە بی تەئسیری متباینی بی ئەمن مەجموعەی راتبیان کەمی زۆر زۆر ئەسەرێ بی ئەما عموما تەئسیری بی مە لکن تەفاعول کردنەس باشتر ئەدا و یە هەم ئمتحانە ئەرا ئیمە یەعنی چوین یەکێ توێنێ سەبر بکا و چوین عیشەت بکا ئەیە و ئەهەم چشتی لە ئی کورد لە ئی وەزعە رەغم بی ئەمان بی لە کوردستان یە لە مەرحەلە یەکم یە باشە ئەرا ئنسان و تەئەمول دیریمن ان شاء اللە باشتر ئەدا. Li her welatekî qeyran rû diden. Lê dema derbaskirina qeyranan gelekî giring e. Divê bi plan, bi stratejîk, ji aliyê hikûmetê û kertê taybet ve pêngav bihêne havêtin heta ku qeyran hêdî hêdî bihête sivikkirin li ser milên bazarî û xelk û hawilatiyan. Qeyran di akademî bûnê de li dîv sîstem û zanistên aborî dema li ser welatekî sivik dibît bi planên hikûmetê, bi hevkariya hikûmetê û havêtina parey bo nava bazaran bi gelek rê û biwaran wê çi rî bide li nav livînên bazaran bi giştî. Rastî ji nahiya ji rûyê akademî ve em bere xwe bideyne qeyrana û aboriya azad a bi taybet. Her çende qeyrana me ne ew qeyrana ku em bi qeyrana aboriya azad ku her neh deh salan, deh 12 salan carekê dikefte tê de ne ew e ku me lê behs bikin. Lê aboriya azad dema dikevîte di qeyranê de barabtir cara pêtivî Mezaxtineke ji layê hikmetê ve ku ev e dibêjinê çareseriyên kênzî ku li salên sîhayê hatine kirin. Mezaxtineka zêde ye ji layê hikmetê ve ku gelek cara akademî de dibêjin şok bo aborê da ku ew ecele yan tayêra aborê bi zivrî te ve pêtivî mezaxtineka zêde ye biketin. Di qeyrana em keftîne tê de her çend e neq wek ku qeyrana dewra iqtisadî ya qeyraneke ezbabê di xwe yê diyê hebûyîne û ji kêmkirina mûçe û rewşa li herêmê hatiye hatiye pêş. Lê dîsa jî eva ku nûket bîtin bi reya min wek ku şokekî ye tu li aborê didey Zêdekirina mûça li dî rêja paşkewtî bi rêjeka baş dê weko dahatek mezaxtinekê zêde bît hê dikevîte di bazarê de. Dema ev parê zêde dikevîte di bazarê de hêdî hêdî Zivrîna aborê dê dest pê kete ve bi rengekê bi leztir û dê rengvedana xwe vedetin. Em gelek cara wesfa aborê dikeyn bi havetina berekî bo nav gera aveka rastiyayî. Çawa wextê tu berekî dihavêjî weko ewil nîveka gerê dikevîtin xelekê di biçîk vedet û meztir vedet vedet heta dikevin li dimahîkê û çawa li dimahîkê ve siz dibin jî eynen abor jî ya wisa ye. Erê li Başûrê Kurdistanê em dikarin bêjin Heman bandora havêtina parey bo nava bazarê li dîv pîverên akademî û zanistê aborî dê li ser bazarên Başûrê Kurdistanê rîden yan dibe bazarên me li Başûrê Kurdistanê hindek taybetmendiya xwe hebe cida be ji pîverên zanistî û aborî. Em şên wesif keyn abor wekû çawa em berekî wext dema li biçîka tî jî îhtîmala te jî wekî berekî tavê ne di gereka avê de wextê finîveka gerê dikevît Bazineka biçîk çêdibît paşa bazina mezin bît êkadî çêdibît û vedet vedet dima hêkî ji ve siz dibîtin. Abor jî wisa ye dema parekê zêde ji wekû şok dikevîte di nav bazarî de eynen wisa wekû gera avê vedetin heta dima hêkî hemî bêjin perên civakî vedigirîte ve. Eva çêdibîtin li Herêma Kurdistanê ku ji encamê paşkewtî yan ku guherînekê di paşkewtî de Parekê zêde bi rêjeka bijin 20 heta 30 sedê pare zêde tihête di nav bazarî de. We diketin ku geşesendinek kevîte hemî ketê di bazarî de. Gelek ca pisyar tête kirin ma heger fermanberekî 100,000 lira miçê wî zêde bûn dê çi li bazarî ketin pêtiviyê wî gelek in. Xwe wisa nîne ew fisat hezarê ku bo fermanberekî zêde dibin ew bi wî bi tenê zêde nabin. Ew di aborê de ew 100,000 li hemî bazarî dizivirin wekî di xelekeka lêkzivirîn de. Ew wa sed hezara çêdibîtin dê not hezara jê mezexê deh hezara dikete di berîka xwe de. Belê em ti ew 10,000 ji bazarî derdikevîtin. Çîte îdîxarê yan îktînaz yan helgirtinê ew ji bazarê de bes not hezarê dî dibine dahat bo kesekê dî. Xwedanê karekî ye. Bo nimûne dibêjime te dê çî amîrekê karebê kirî. Xwedanê amîrê karebê wan not hezara îhtîmal ew jî tiştekî jê rake dê bede te tiştekê dî. Ew par ew sed hezarê di bûyî fermanberî zêde bîn dê di bazarî de îhtîmal e. Sat dahata dê peyda ketin heta lêk zirrîne heta li dimahîkê beref nemanê ve çîtin wekî gera avê ku min gotiye tehta beref nemanê ve çît kar tê kirina wî. Bi vî rengî şokeka biçîk ji layê hikmetê ve ku pirêja 20 30 sadê îhtîmale 50 60 70 80 sadê rewşa bazarî û û bêjin zivrîna bazarî dê pês ixîtin. Xwe mesela muçê fermanberî bi tenê nîne. Eger tu di qeyranê de çiba hedef serê xwe çêkiriba li def ser tiraşxanekê dabêj te te wala min şûl nemaye. Heke tu çiba hedef xwe danê firinê dabêj di min şûl nemaye. Eger li bazarê çiba tiştekî bikerî dabêj di min şûl nemaye. Şûlê wî nemaye çi ye? Çikî ev pare lêkin a zivrîtin. Di qeyranê de Pêşbîniyê di qeyranê bo paşerojê jî çi dikin? Wel mirovî dikin ku mirov heger parek hebî jî zî bi zî nemezêxîtin. Rêja mezaxtinê kêm dîtin bara pitir mirov heldigirîtin çinkî hizra rojeka reştir diketin mirov vê çêdiketin. Ji ber hindê ez bêjim eva dibîtin Mezaxtineka zêde ji layê hikmetê ve bi rêka muça dê rewşa bazarê bi rêjeka gelek bilindtir ji wê rêjeya ku mezaxtin yan ku dahat pê zêde dibîtin dê peyda ket. Ji bûdceya Iraqê bo sala 2018 an. Di bûdceya Iraqê ya sala 2018 an de Bexda biryar daye 317 milyar dînaran bo Başûrê Kurdistanê bihinêrît, heta ku mûçeyên xwe yên mehane pê bidet. Hewlêrê 350 heta 400 milyar dînaran dahat heye. Bi hev re eger bi kom ve biket, divê mûçeyên mûçexoran pê bihêne dabeşkirin. Bi gotinên hikûmetê li Başûrê Kurdistanê, ev yek jî bi temamî behra mûçeyan ji mûçexorên Başûrê Kurdistanê nahête dabînkirin û her dîsan dê pare Kurd-Înanê tê de diyar ket. Pareyê terxankirî bo mûçeyê fermanberan li Başûrê Kurdistanê bi vî awayî ye, heta ku Kurd anîn tê de hatiye diyarkirin. Dahat ji beşa bûdceya Iraqa Federal û dahatê navxweyî û firotina petrolê li Başûrê Kurdistanê dihê texmînkirin 700 milyar dînar bin. Mûçe li Başûrê Kurdistanê pêdivî bi 900 milyar dînaran e, heta ku bi temamî bêyî paşekeft li ser mûçexoran mangane bihêne biparvekirin. Anku Kurd-Înan di dabeşkirin û biparvekirina mûçeyan de mehane wê 200 milyar dînar be. Bandora biparvekirina mûçeyê piştî kêmkirina paşekeftê li ser bazarê bi gotinên şareza û bisporan bi zeqî wê diyar bibin. Lê li ser du sekteran dema livîn dikevine nav, ew nîşana xweşguzeranî û baştirbûna rewşa aborî ya xelk û havwelatiyan e. Yek ji wan kertê xanûberan û yê diduyan kirîn û firotina zêran û kelûpelên ciwankariyan. Ka car em behsa kertê xanûbera bikin. Bandora kêmkirina paşekeftê dê çi li bazarê kertê xanûberan zêde ket yan dê çi ciyawaziyekî êxte nav da beriya kêmkirina paşekeftê û piştî kêmkirina paşekeftê li Başûrê Kurdistanê. Tesîratê hera mezin ku rastewxwe diyar bûn li ser bizava eqariyat û bazirganiya kirîna xanîûber û zevî û zara, Li 2014 dest pê kir. Li qeyrana aborî ev bû şelejanek û nemana vê bê mûçeyê ku bi zav û çalakiyê di bazirganî gelek lawaz bûn. Lê piştî hikûmeta me ku biryara nûke derkirî rêja nisba paşkeftiyê mûçeyê fermanbera ji sîhê û çilê heta 75ê hatiye dehê heta sîhê Ev e wekû biryar hişta nebûye proses û ketwar pê kar nehatiye kirin. Bizaveka geleka ciwan ya bi xwe ve girtî û xelkekî pir girnijîn e ku înşallah bazirganiya xanî û kirîna firotina eqarata dê ya baş bîtin. Û hindek xalê dî jî kê tene heke hikûmet bi hingavê di baştir pavêjîtin. Xala here girîng ew e ku heke aştek mabeyna Part û hizb û layenê di Kurdistanî de berpa bibît û berqerar bibîtin, ev ê dibîte cihê dilxweşiyekê ku xelkekê heke parekê paşguh hebîtin, evî parey bînte di bazarî de û pêrekane bi şêt, xanî û zevî û qit'a pê bikirîtin. Xaleka dî jî ke hey dîsanekê ew jî her dikevte ser milê hikûmetê, heke hikûmet şaba. Ti van kawdanê sext de îhtîmale berew başe înşeallah. Hindek projektê xeyriyê biçûk hatibane avakirin wekû şeqam û park û baxçe. Îhtîmale da pitir xelkek arezûyan hebîtin ku xanî û zevî û zar bêne kirîn. Lê ser her demekî re ku ev biryara hatiye dan vê dumahîkê ku paşkûyê mûçê fermanbera hatiye kêmkirin ji 75 ê bû 10 heta 38 sedê, Bi zava wê ya berçav e û xelkekî xwe nêzîkî sûkê diket û înşallah coleka bazirganiya ket ket sûkê de. Em behsê bazarê dikin. Bazar yanî daxwazî li ser bazarî. Bazar daxwazî ye. Kartêkirina li ser daxwazî diketin em xala êkê em behsê bihayê dikin ka biha eker bilind bû daxwazî dê kêm bît heke biha hate xwarê daxwazî dê zêde bîtin ev e qanûneke aborî ye. Li xala duyê em têyîn em dibîjinê dexl yan ku dahat. Ev e ye ku wextê dahatê xelkekî zêde bû Dê çîte di bazarî de û dê daxwazî ser bazarî zêde bîtin û dê rewşa bazarî pê pêşkevîtin. Xala herî giring li Herêma Kurdistanê bi serahet ku me dîtî prensîpê di akademî de bara pitir xala bihayî û ya dahatî kartêkineka mezin li bazarî dikin. Li defme li Herêma Kurdistanê ji ber ku em di rewşeka ne ya asayî aborî de dijîn berdewam ji ber hindê pêşbîniyê di paşerojê ku li sîstem silemê akademî de îhtîmala rêja sê û çarê û pêncê têtin li def me pitirî her tiştekî kartêkirinê diketin. Lewma jî dê bînî her mucered biryarek derkevîtin ku miçe dê baş bin dê berexdeyê bazarê navxweyî bi taybetî jî wan bazarê tiştên me bi xwe Bo nimûne bêjime te parçêt erdî ne yan eqarat û ev tişte ne. Êkser dê campek vêkevîtin çimkî pêşbîniyet me ne. Bo çî dê campek vêkevî campek min girtî amîrê dikare bê nakevîtin. Pisyareka di cihê xwe de ye. Xelkek bêjîtin kartêkirina wê li ser xanî û erd û van tişte eqarata zortir e. Belê çimkî xanî û erd û eqarat wekû tiştekê xomalî ye û Xistine roya wê, erza wê ya mehdûd e ya lewgehê. Ji ber hindê gava daxwazî ser zêde bû, êkser dê buhayê wan çilê hêt zêde bîtin. Bes bo nimûne amîrê dikare bê an ev kamîran û ke em li beramber diaxivîn, buhayê wê ne bi daxwazî û xistine roya me tête destnîşankirin. Buhayê wê li welatê berhem tînîtin tête destnîşankirin. Bo nimûne bêj me te li Yabanê hatiye çêkirin, mena wê li vêrê hindî daxwazî ser zêde bîtin. Wenaketin xudanê xistina roya wê çêtin berhemî pitir bînîtin û bihayê wê bilind naket wê rêja me divêt eva em jê teweqe dikîn. Ji ber hindê kartêkirina daxwazî yan xweşbûna bazarî pitir jî ser berhemê xomalî yan ew tiştê xomalî bi taybet xedemata. Xedemat dê berexedeyê herzîka çilê hatin bilind bûn bihayê wa bilind bû eqarata bihayê wa bilind bû Tiştê ku li vêrê tête çêkirin û ji derve nahêt bedîlê wî nebîtin, bihayê wî bilind bû. Îhtîmala goştê xomalî yê pezê xomalî îhtîmala daxwazî ser zêde wî di bihayê wî bilind bît. Îhtîmala bêj me te spiyatiyê me bi xwe ve em ew dikin dê bilind bîtin. Bes ewî dê kare bê yan heta zêr ku yê rêjê bilind nabî çimkî bihayê wî girêdayî sîkek bazarekê cîhanî ve ye. Tirimbêl pê rêjê bilind nabîtin eva ku em jê pêşbînî dikeyn. Her tiştekê ji derve bête berhem înan heta xwe xwarin jî. Xwarin jî li Tirkiya tête berhem înan. Daxwaziya me zêde bû rêjeka geleka biçîk e li nisbet bazarê Tirkî. Ji ber hindê bitlê zeytê em hizir dikeyn bi 1500 dînara ye. Dema bazar xweş bû ev e biçîte 2000 û 3000 e. Belkî ji 1500 a biçîte 1550 bi 1600 a zêdetir ne wisa dê guherîn di berhemê ji derve de peyda dibin. Velivîna xanûberan çi digehînît li ser rewşa aborî û qeyrana darayî û aborî li Başûrê Kurdistanê? Çawan velivîna kertê xanûberan li Başûrê Kurdistanê Bi kirîn û firotina xanî û parçeyên erd û zeviyan, dê bazneya aborî di nava aborê Başûrê Kurdistanê de zivirît û dê mifay li ser rewşa aborî û pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê vegêrînît. Kertê kirîna xanî û bera û avakirina bînasaziyê Herêma Kurdistanê de eşên bêjin pîvereke bo vejandina Hemî sekterê diyê di jiyanê û yê di bazirganî. Bo nimûne. Ew parê bi komê têtin êk xanekî dikirrît yan parçeka erdî dikirrîtin, ew her yê amade ye biçîtin hindî wî pareyî bidete bi kerstê di bînasazî û bînî di xanekî ava ket. Demî vî xanî ava diketin çend mirovê kar karsaz li vêrê şûr dikin, şine carrî ji benne û lebaxa û kaşîdane û her kesek ji wan a heta mihendis bi xwe jî tê tê de kar dikin. Ev pare çite destê van mirova hemiçka. Ev pare çi lê tên her di Kurdistanê bi xwe de bi zimanê ereba heku dibêjin tedawilê dikin yan jî alogorî tê tekirin. Herêk dê be dete bi kerefs û xarin û berxo bi keristê di xwe yê di xêzandariyê di rojane pê kirin. Ev pare dîsa dimînte di Kurdistanê de her bo vejandina barê aboriyê Kurdistanê ez şên bijim handereke here serekî ye kertê bînasazî û yê kirîna xanî û bera li Kurdistanê tiştekî gelekî ciwan e û pîvereke here serekî ye bo vejandina barê aborî di Kurdistanê de. Beriya ku em behsê bandora kêmkirina paşekeftê bikeyn li ser bazarê zêr û kelûpelên ciwankariyê, ka em hindek behsa mûçexoran û mûçeyê wan bikeyn bi hejmar. Li Başûrê Kurdistanê milyonek û 249481 mûçexor hene ku dibe nêzîkî 900 milyar dînar xerciya mangane bo dabînkirina mûçeyê wan. Mûçexorên hemîşeyî 721200 kes in ji serencamê giştî yê mûçexoran ku dibin 55 ji sedê. Kujmeyê mûçeyê pêdivî bo van mûçexorên hemîşeyî digihe 671 milyar dînaran ku dibe nêzîkî 80 ji sedê ji temama mûçeyê mûçexoran. Mûçexorên girêbest digel hikûmetê digihin 29 hezar kesan, dibîte du ji sedê ji sercemê giştî yê mûçeyê mûçexoran ku kujmeyê mûçeyê wan digihe 16 milyar dînaran. Bazarê zêringiran li Başûrê Kurdistanê bi kêmbûn û bilindbûna astê qeyrana darayî û aborî û havitina parey bo nava bazaran vedilivît. Hin caran bilind dibît hin caran nizimbûnê bi xwe vedigirît. Zêringir û bazarê wan piştî hatina DAIŞ û qeyranan, piştî kêmkirina paşekeftan çi rî daye? Em pêşbîniya çi bikin di nava bazarê zêringiran de ku piştî kêmkirina paşekeftê dê rî det? Ekîd berî hingê berî 2014, 2012 û 13 gelek yanî saleka bereket bû. Piştî hatîn hemî kar rawistiyan. Taybet karê zêringirî ji tiştekê zêde ye. Gelek rast ya îhtîmal em şê bêjin 25 heta 30 sedê ma nema yanî em jî hema mayne pê ve bes heko bêjin îdara xwe pê dikeyn. Rastî em em supasiya hikûmetê dikin ev ev paşekewtekê bikirî heke bête ev cih bînan yanî dê dê guherîn gelek hebne di bazarê de guherînê yanî di berçav çunku bi vê ribع mûçey roja mûçe wez'e dikirin sê çar pênc roja ge yanî geşek dikete di sîkê de û liflivînek hebû ca heke ev ve teqrîben herêkî ka çend mûçe bû êk hindî nîvekê wî zêde kiribû dê dîtina min yanî 30 sadê heta 50 sadê 60 sadê dê dê çê bi. Tu şê qiyasî bi zêrî bikey zêr rast e tiştekê zêde ye bes wextê te dît xelkî kirî xelkî ya ku bêjin iqtîsadekê zêde ye hey xelkî pareyê hey xel dêt yanî tu şê bêjî Aborê vî vî welatî yê yê baş e. Aborê vî welatî zengîn e. Çunku zêr tiştekê zêde ye. Heke ne bidê şit erzaqî kir nayê zêrî kir. Bes heke he bidê bo erzaqî hey paşî bo zêrî hey. Yanî ez dibînim abor dê baş bit. Her baş her dewletek bit bajêrek bit zêrî lê bikirin dê baş bit. Heker nizba paşkûyê fermanbera mûçe fermanberê di hikûmetê nema wekî caran lê hate ve. Ez çêm bijim careka dî nizbeş sadê yan rêjeş sadê 30 heta 40 sadê Ekîd eve dê dê başekê bi xwe ve girît eve wekî caran teqrîben lê hêt. Ku nûke 70 80 sadê îhtîmale dê ev nisba dî 30 sadê çite ser 70 sadê dê bîte 100 sadê wekî caran heke paşku nema careka dî dê cûle û bizaveka ciwan kevîte kirîna xanî û zevî û zara û mewad înşaiye ke kerstêt xanî û bînasaziyê û avakirinê Eve jî dê careka dî xelkek şên xaniyê xwe ava ken û careka dî dest pê ken eve îhtîmala berzbûnek kefte di vî warî jî de. Di encamê dawiyê yê bernamê aborî yê vê hefteyê de yê ku em gehiştinê bi vî awayî bûn, bi kêmkirina paşekeftan bi dana mûçeyan her sîh rojan carekê, di velivînên gelekên mezin li nava bazarên Başûrê Kurdistanê rîden. Pispor û şareza dibêjin eger her havolatiyek tenê hezar dînaran bihavête nava bazarî, Wê demê dê bi dehan û sedan milyon dînarê Iraqî kevîte nava bazarên Başûrê Kurdistanê. Êca eger texmîn ken bi milyonan dînaran. Hikûmet ji paşekeftê kem biket, di rêya havlatî û mûçeyan de bihavête nava bazaran. Bazarên azadên wekî vî bazarê niha em di nav de, dê germ bin ji livînên bazarî û rewşa aborî ya xelkî dê beriv baştir biçît. Bi sadeyî dê aborê û biznisê ken, kirîn û firotinê dê bi dilên xweş ken. Ji ber ku careke din dê germ û gorî vegere nava bazarên Başûrê Kurdistanê û bi gotinên şareza bisporan divê hikûmet li ser vê pêngavê û qonaxê ya berdewam be. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû ta aboreke din. Erşad bin.